Li Minbicê ku ev 53 roj in şerê tund di navbera şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên DAIŞ'ê berdewam e, şervanên HSD'ê di dema bêhnvedana xwe de stranên corbecor dibêjin. Hem morala hevalên xwe yên şervan bilind dikin û hem jî hinekî ji atmosfera şer derdikevin. Ev şervan xelkê Efrînê ye, demeke dirêj di nav şer de ye. Ew di nav kolanên Minbicê de li gel dengê fîşek û topan stranên şer diafirîne. Ez ban dikim milet û dengê min tê wekiya Hev koma dijmin û çeta Xwe vedişêrin ya di nav pîreka de ya li nav zaroka Ya xwe dikin hundirê camiya Nişkefta camiya Dewerên de Dewerên deştê xwe destî min din Şarayê min bicê pak bikin Paqij bikin Ji dijmina çeta ji nav sidiriya. Piştî stranê êdî dema şer e. Şervanên Kurd û Ereb di nav kolanên Minbicê de belav dibin û rê li ber çekdarên DAIŞ'ê teng dikin. Balafirên Hevpeymaniya Navneteweyî li esmanan û qennaseyên şervanên HSD'ê li ser avahiyan çekdarên DAIŞ'ê dikin armanca xwe. Termê wan çekdaran di nav kolanan de avêtîne û yên xwe veşartine li benda çarnivîseke nediyar in.